lay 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 la la lay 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 lay. Dim da da dim da da dim dam dam. Dim da da dim da da dim dam dam. Da da dim da da dim dam dam. Dim da da dim da da dim dam dam. Da da dim da da dim dam dam. Da da dim da da dam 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 dam. Şevbirka henekane wek şeklê nav kaxezane. Şevbirka henekane wek şeklê nav kaxezane. Hem li gund û bajarane ew dîwana henekane. Hem li gund û bajarane ew dîwana henekane. Hinek henek, hinek henek, hinek henek, hinek henek. Belê, ji bernameya Hinek Hinek silav û rêz ji bo we ew kesê ku li ber ekranê xwe li me temaşe dikin û yê li vir hazir in. Hûn hemî bi xêr hatin ser çava ser sere re hatin. Belê, em ji bo beşeke nû a Hinek Henek li vê derê ne. Wek we di beşa sersalê de jî dît, em êdî bernameya Hinek Henek bi temaşevana dikişînin. Ji ber wê yekê hûn jî êdî perçeyekê vê bernameyê ne. Ji kerema xwe re rol û mîsyoneke we jî heye, divê hûn baş pêk bînin. Em tenê ken û çepik ji we dixwazin. Ji ber ku em wê enerjiyê ji we bigirin û bişînin ew kesê ku li ber ekranê xwe li me temaşe dikin. Em nabêjin yanî wisa bi zorê em kesî nadin kenandin, bes hûn tenê hinekî xwe rehet berdin. Yanî em wî ji we dixwazin. Belê niha skêça me ye yekemîn tu yê kengê bizewicî. Hûn dizanin ev mesele meseleyeke girîng e di nav Kurda de. Gava ku tu tê 20 saliya xwe divê ka tu nazewicî, ku tu hatî 30 saliya xwe divê ana tu çima nazewicî, ku tu hatî 40 saliya xwe divê ana heyra tu yê kengê bizewicî dî tu li mal de mayî. Belê gava ku te çilî derbas kir êdî derdorê de hemî kes êrîşekî li hemberî te pêk tînin. Skêça me jî li ser vê yekê ye. Di nav we de kesê zewicandî hene? Ji kerema xwe re dikarin destê xwe rakin? Kesek tune ye. Wa erê kes. Ew du zilam wê de rû hev destê xwe rakin û bi hev re zewicandî nînin ne? Cuda cuda. Erê. Baş e yanê salon em vê nîvê wî zêdetir ezeb in. Ew jî baş e. Niha em derbazî skêça xwe bin hêdî hêdî. Ya jî kesekê em bêjin ser zewacê tiştek hatiye serê wî heye dixwaze me re parve bike gelo? Kes tune nava de. Tiştekî wisa ecêb ku hatibe serê we nîne. Ê temam em hêdî hêdî em hetanî hûn germ dibin em niha derbasî skêça xwe yekemîn bibin. Niha karakterekî me heye bi navê Mirad. Mirad 40 saliya xwe derbas kiriye û ezep e. Malbat gelek zor lê kirine ewî jî gund terikandiye çiye bajêr ji xwe re jiyan dike. Lê ew ê ji diya xwe xilas bibê ne mimkun e. Diya wê vê carê xwe avêtiye nav ciya ji ber destê ku Mirad nezewic nazewice. Miraz jî ev yek bihîstiye, çentê wî di destê wî de û vegeriye hatiye gund ji bo serdana diya xwe. Ka em binêrin hela bila Miradê me were wê çi biqewime. Min gazî Min gazî law kir, min gazî bav nekir. Law ez ê ma tu nabînî. Tu? Law ma ji min lawtir hene. Ana tu 40 salî. He? Kesê ku nizanibe wele mirov te dinihêrî dûrî ve emrê te 55 60 rehet heye. Hesûdiya ji min dike ha ji ber ku weke min ne qeşeng û xweşike ji ber wê ye. Herê herê. Ana di nav komê de kesekî 40 salî tune ku ev rol dan te. Ê wellahî wê pirsê ne ji min ji reş cê pirse. Yanî ji ber ku awaz ez li hilbijartime mecbûrî ez im. Tu bawer ke mirov wiha dûrî va li te dinihêrê mirov dê qa gora te amade ye tu çî dikevî gorê. Nexeyde nexeyde tamam bimeşe. Bimeşe der erê derkeve û paşê tu derî de têkeve hindir. Wek xwe nemeşe wek tu 40 salî vî bimeşe. Aha bayê dayika me jî hat. Derbazî be xaltî. Sana xeşim, sana xeşim, sana xeşim Rica. Gundino. Kaderî veke Rica. Ez çima ez derî vedikim wa di prova de keça te derî vedikir. Şo derî, derî veke nexweş e. Hatim hatim dayê. Wey keko. Wey xwişkê merheba. Diya min nexweş e çikûla wê ye dîsa. Qena pirsa keko derbas. Dayê ez kulî ez qurban. Wey wey ka Dayê miran hatiye miran. Wela qurbana kurê xwe me. Kura tu bi xêr hatî, tu tenê hatî ka. Wala dayê ez bi tenê hatim mazê bi hinekê dî re were ma. Kura te kengem zewcî? Dayê qurbana çavê te tu nexweşî ka baş bibe. Were pişta min te me nexweşxanê were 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 were. Kura bi Were were were. pişta te ji te re lazim be. Kura dayika te ji te tiştek naxwaze tenê bizewce kurê min bizewce. Erê keko. Belê derî vedibe û bav dikeve hundir. Wey babo! Hela deqek deqek deqek. Ya sê derî hene tu di dîwara hatî kek. Ya ev zilavê me malê bi rastî jî hemî xirifî ne ha. Derkeve derkeve. Derkev di derî de bikeve hundir ji kerema xwe. Dîsa di dîwara derket. Belê derî vedibe û bav dikeve hundir. Wey babo! Wey ez qurbana têkenge bizewicî! Babo xwezî ji beriya wê peyva te te bigotana kurê min tu gelekî bi xêr hatî paşê te ji min pirsiyana kurê min tu xêr hatî niha têkenge bizewicî! Babo bes e. Piştre malbat bi dor dor dikevin êkê. Berfo! Berfo, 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 berfo. Min bihîst nexweşiye bozdan hatim. Wî Mirad hatiye. Mirad. Wax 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 berfo miriye. Berfo miriye, berfo miriye. Tu çi bi sez nemirî me wî Mirad hatiye. Bî Mirad. Tu kî kê bizewcî Mirad? Ka bela xweş bûm vekin ji bilî vê gotinê hûn tiştekî dî nizanin bêjin. Kurê min mêr nezewce nabe lawê min. Lawê min bê jin bê zarok mêr nabe bizewce. Ya meriv ji bona wan tişta nazewce zewac ne tiştekî rehet e. Ya ez jî dixwazim xwediyê neviyekî bibim lawa çi halê te law. Bavo qurbana çavê te Xwedê waştere bihêlê deh neviyê te hene ma ne bes e. La ez ê ez ê ji qehra Mirad ez ê bimirim. Ay kura ez jî dixwazim neviyê xwe bidim ser milê xwe bihêjînim wisa wisa. Lê Mirad, madem tu nazewcî em bi te re naxivin. Bila her kes Mirad bixeyde. La ez jî te xeydim. Belê hemû malbat pişta xwe didê kê lê ev yek li hesabê Mirad tê. Xwezî ji xêra Xwedê re çawa ez ketime hundirû de her kes ji min bixeydiyana. Ji ber ku ez ê pîk bavêjime ser pîkê û keyfa xwe birênim. Koro sibê disbe tu tu ixtiyar bibî ya tu ji xwe nêvî jî ixtiyar bûya. Kê te binêre? Wê ji xwe re bizewice kurê min bizewice ji xwe re. Dayê ka ji dev vê zewacê tu berda qurbana çavê te. Kuro bizewce, Murad bizewce. Kuro kuro xeberê min bike tu tu ji me xeberê min nakî tu nazewicî. He? Yo ma ez ê çawa ez ê bizewicim? Qîzê xelkê zêde pir in ha gund tije qîz in ha. Newsa tu xwedê me me dikayî. Wele wisa ye. Law ev zarok bi kê çûye ez nizanim law ez heyrana çavên te bim ez qurbana ser û tu bim yaw. Law ev çi halê te law hemû porê te veşiyaye diranê te li erdê digere. Tu êdî nikarî sêvekî gez bikî law tu yê kengê bizewicî. Belê zordestiya malbatê bê navber didome. Vê carê her kes behsa keçê derdora xwe dike. Keça Hecî Şêxmûs hingî bedew e, hingî zîrek e, hingî bi aqil e. Xwedê qîca qîza Hecî Salih bedew e. Erê welle. Keçê qîza Hecî Şêxmûs ez bibêjim du metro tu bêje sê metro. Maşallah. Herê herê mala min ê. Keçika du metre jî maye ji bo kurê wê yê qamkinik heye tu bihist. Ma ne heyfa keçikê ye. Na çişta re Özcan he kurê min e çişta bavê xwe çi ye? Bi qurbana serê kurê xwe bi. Ev geziyê wî ha ha al vir ke. Ev rûyê wî ye. Ev çavê wî ne. Çavbeleke gewere çaveleke çavê Batmane batmane leb leb lê leb leb lê. Ya ka here hiş bin. Yaw ji bo Xwedê ma wer wilo zewac bi hêsan û rehet e. Ya kesê ku meriv pê re bizewicê divê meriv bipirsê kî ye, çi ye, keça kî ye. Keça Hecî Şêxmûs e. Ya herî girîng ya û vî tarzê xwe yê klasîk berê êdî bavêjin hinekî wer wilo modern bibin. Ya ku ez pê re bizewicim divê ez 5 sala pê re flortê bikim heta ez karibim bizewicim. Bevo, flört. Keçê bî. Hey mala min ê mala min ê kaş bo ku tu bijî 5 salê te mane hê tu divê ez ê 5 sala flort bikim. He? Mirad, Wala me 5 sala me flört milörta nekiriye kurê me. Me ev du jî nas nedikir ama me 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 du nişka me mizewicî. Tu jî min neşkîne kurê min ji xwe re bizewice. Belê malbat rehet nasekinê. Hemû kes bi dengekî bi slogana tiyê êdî bizewicî. Bizewice kurê min. Ya bizewice. Bizewice bizewice. Bro bizewice. Bizewice. Öyle tamam tamam. Wele wan got tamam. Ne ne. Zava, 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 la, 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 zava. Xeyale deqeyek deqeyek hûn çi dikin? He? Em dawetê digirin, daweta Mirad e. Ê ka bûk li ku ye hûn çi dawetê digirin? Hî. Ez ê naş xwe re bûkekî xweşik bibînim. Ê bûkê delalê. Belê, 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 ji ber ku zêr pir biha ne nikarin bi bûk û zawa bikin. Mixabin di şûna vê yekê de fêkiya bi wan ve dikin. Wila, wila kurê min ê, wila qurban serê kurê xwe be. He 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 ji metka wê pirteqal in lîmon in. Ha lîmon. Î aqila serê kurê xwe be jî. Î ji bavî sêvekê xelatê. Ji xakê pîvazek. Aqila serê qîza te be jî. Giran e ha giran e daweta Mirad giran e. Giran e ha giran e daweta Mirad giran e. Belê, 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 bi kêf û coşeke mezin daweta xwe dikin, piştî demekê valahiyek çêdibe. Vê carê qonaxa duyemîn dest pê dike. Hemî kes bi hev re dibêjin ka hûn ê kengê zarok çêbikin? Hûn ê kengê zarok Hûn ê kengê zarok çêbikin? Kengê zarok Xwe zaroka çêkin la. Roj xwe zaroka çêkin wala ez dixwazim bibim pîrê. Wala ez jî dixwazim bibim mehtê. Ez dixwazim bibim xatî. Ez jî dixwazim bibim kalo. Wala ez jî dixwazim bibim met. Wala ji qusûrê nebezênin. Hinek dixwazin bibin pîrik, kalik, xaltîk, metik. Ez ji bo vêna em nikarin zarok maroka çêkin. Em nafikirin. Em difikirin. Em difikirin. Em nafikirin. Zarok çêke. Zarok çêke, zarok çêke. Zarok çêke. Tamam, tamam em ê çêkin zarok. Ka neviyê te çêbû ka ka neviyek lazim e. Nay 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 her bakalım. Her bakalım. Ya çi qas xweşî xweşî yerin ne Mete were ha. Babo, ne babo? Belê malbatê bi têra dilê xwe zarokê xwe jî şa bû. Pişt re dîsa valahiyek çêbû. Nizanibû ça bikin, çi bikin, bi ku de biçin. Vê carê min ji nişke ve. Kurê Hecî Şabedî hê ezeb e. Kara bin em wî jî bizewicînin. Keçê em vê deynê ji stê xwe derxînin. Ka pêş were were tu ji me bî xwe xizmet. Belê wek we dî komîsyona zewacê çûn vê carê mala kêf şewtîne dizan. Derketin çûn. Piştî derketina wan dayik û bav û zarok tena serê xwe dimînin. Li hev dinihêrin, matmayî mane, nizanin çawa qewimî, ev tişt hewî çawa çêbûn, wisa li rûyê hev dinihêrin. Gelo pirs bê eyb in navê te çi ye? Belê çepikek xurt ji bo temaşevan. Heta we xweş. Bira ji te re bûma. Erê kerem kin. Ew sêv dikare bimîne belkî we xwe paşê. Saeta we xweş. Spas, spas, malî ava. Belê çepikek ji bo katiye kengê bizewicî. Belê, belê, belê niha ji bo skêça duyemîn. Anha skêça me ye bi navê wê tewşoqoyn werê. Tewşoqoyn wek bîtqoyn bifikirin ji wê derê hatiye. Bîtqoyn, altqoyn nizam çi û nizanin perekî wisa derket holê van salê dawiyê. Dema nû derketibû holê hema te çûyî cem kê wisa telefon di destê wan de êdî ji xwe berê jî têkilî pir nemabû ji kokê çibû. Te pirs dikir digot çi dikî digot ez bîtqoyn disînim difiroşim. Kuro la ew çi ye pereyekî dijîtal e. Niha di hemû cîhanê de ketiye rojeva hemû cîhanê. Di nav we de kesekî ku bîtqoyn stendiye û gelek kesa malê xwe şewitandin wî rengî lê bes hêna jî dev jê bernedane. Ji kerema xwe re kare mîkrofonê bidî wî hevala Ferîd. Sara yan herî dawî pêşî min dilîst. Erê. Mûsa lê dirênd ew ku potansiyela wî baş be. Min ji xwe bi şev ranediketim heya şeveqê lê dirênd. Erê. Û ez dilîstim. Biyê hevalê min min jê re got awa ez heftê carê awa qezanç dikim. Car mehê ye awqa qezanç dikim. Min ji hevala got tu jî bilîze. Got tamam. Dotna royê hat got ez lîstim. Got te ji xwe got min 300 milyon lîstî. He. Saetek dinê çû zêde bû. 10 milyon kar kir got ez bifiroşim. Min got nefiroş ka 10 milyon te ji çi re kirî? Bû êvar 5 milyon kar kir. Got ez ê bifiroşim. Min got nefiroşe bisekine. Bû şeveq îca zerar kir. 60 milyon zerar kir. Pereyê ma 290 milyon. E te dîsa digota nefiroşe. Kapsa xwesî ew qe bimaya. Îca çû 250 milyon. Ma 200 wî dikir qirîz derbas bikir. Ez rar dikim. Ez ê bifiroşim. Got bisa nefiroşe. Şeveqê rabû pereyê wî çiye 400 milyonî. E îca hê ez şiyar bûm mesajê wî xwend got min firotî. Baş dibî ku li te gudarî nekirî. Erê. Kerema xwe re kesekî cuda cuda heye li wê derê pêş ket. A hûn dikarin bidin pêşiya xwe di sira pêşiya we. Ez û hevala min tev dixebitin. Wê rojekî wî gelek bîtcoîn pere deyn kiribû kirîbû. Zehf zêde bû kê bifirota min got nefirote wê hîn zêde bibe. Hinkî kêm bû got ez bifiroşim min got ne nefiroşe. Wê hinkî di zêde bibe. Xwedê çi 20 milyar kiribû yekê 9 milyar ma. Kê qelb kirî zêde bas Baş e qere qere ew te 10 milyarê xwe xilas kir ya wî çû. Ew jî çû. Ev hevalê han jî hevalê me yê kar e. Xanima wî li dorê ye ew ditirse bêje ez dilîzim e. Xanima wî cem wî bê nebêje belkî tiştekî. Min şev diçe malê programê silmîş dikî sibê car datînî. Heta êvarî bîtcoînê dinêre. Belê çepikek ji bo saeta we xweş. Belê ka em binêrin me ev mişa çawa girtiye dest belê hûn û tewşoqoy. Çav bîriya te kiriye wellahî billahî min digot eva demekî. Ev der qelebalix e li vir rûnanên. Na were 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 dilo can. Ev demekî dirêj e min qet min got min qet çayekî nede birê xwe were em xwe re çay vexwin û kekê te zehf bêriya te kiriye birê min were te moçî bikim. Gur li kîja çiyayê miriye? Ya dem berde projeyekî kekê te wisa heye heye lê wellahî tu ecêbmayî bimînî. Xêr e çi ye? Êdî dinya diguhere. Her tişt diguhere. Erê. Êdî blockchain heye. Perê dîjîtal hene tu zanî wala? Zanim. Bile aniha bifikire aniha tu li Amedê minîbûsekî siyar dibî. He. Tê çi? Erû dinêm. Tamam piştre tê çi bikî? Em diçin. Tamam guru tê çi bidî? Pere pere. Aferin ji te. Bile ez ê projeyekî çê bikim. Ez ê projeyekî dîjîtal çê bikim wexta ku tu minîbûsê siyar bî tu ê telefona xwe derxî QR koda xwe de tu ê bêjî tut tut derbas bî tut tut derbas bî lê. Mîna Akbîlê. Mîna Akbîlê lê êdî pere derbas nabe tu ê tenê wê perê ve derbas bî. Tamam pir xweş. Niha ew malpera hêca min got bikeve wê malperê ez şer nûçam. Em jî ketine. Ji ber ku ez bîlgîsarê fêm nakim, min got tu were alîkariya min bike. Ew navê ciyê teknîkî îngilîzî mîngilîzî min got. Qarta babo bate, qarta babo. Xêr e, ba min e. Pere hewce em razînin de? Na ez perê bavo nadim. Bavo qerta xwe da min bawerî bi te nayne. Ji min re got ev îkrameya min ya 40 salî ye. Got nede şiyar. Ji xwe ber çavê her kesê ez merivekî berradoyî me. Erê. Ez kêrî tiştekî jî nayim. Erê ji bo te dibêje merivê xwarinê. Birayê min ê delal, binêr em ê pir dewlemend bin. Em ê wisa dewlemend bin heye lê her tiştê me wê hebe. Ew Zekoyê Eşapçî tu nas nakî? Nas dikim. Ey 20 milyar razandibû rabûye 700 milyon. Wî ew pere ew ereba bî perestand. Erê bî perestand e. Mihoyê telefoncî tu nas nakî? Nas dikim. Ê ew jî 100 milyar razandibû rabûye trilyon nîvekî wî. Tamam. Lê dîsa jî bawerî bi te nayê. Dilocan. Çi? Tu her sibe diçî PlayStationê çi dikî? Rû dilê. Piştre? Lîstik dilîzim. Êdî ez ê ji te re kompîterekî wisa mezin bihêz bistînim, tu ê li malê ji xwe re bilîzî qet neçî PlayStationê. Soz! Soz! Soz mêrê berê. Na na mêrê aniha. Lê ez ê tiştekî bêjim. Em ê pere wenda bikin, tê perê bavo jî bidî ne wisa? Yaw ez ê ez ê gelek pere zêde bikim wisa bidim bavo, tu qet meraqa neke. 10 milyar tenê jê bikişîne 10 milyar vê gavê bes e. 10 milyar. 10 milyar tenê bikişîne bes e. Tamam. Ana, a ew cihê nav. Nav çi bikin? He? Qoyna piçûk. Na ew tiştê wisa nabe. Bûz qoyîn. Nabe. Hele navêke dibîne. Dolmîş qoyîn. Na ew jî nabe. Na dolmîş qoyîn jî nabe wê demê divê em navekî orjînal bibînin. Oo, merhaba şiyar. Oo, keke Tajdîn. Mirovê xêrnexwaz jî hat. Dildar çawa nî Dildar? Baş. Baş başî. Erê me got baş em ê çend cara bêjin. Xêra bin helbestên nû dinivîsînin gelo? Ne Tajdîn em helbesta dinivîsînin. Ji xwe helbestê min jî kes fêm nake. Ez di vê gerdûnê de mam tenê. Bi dilzîziya xwe di nav gerdûnê de digerim, di nav gerstêrka de evîna te digerim delala min. Lê nabînim. Kes min guhdar nake. Halala, halbûkî helbestê te pir xweş in ha. Of keko yaw. Keke tu ji dûsa henekê xwe bike. Wellahî heye lê ez aniha li ser tiştekî wisa dixebitim, ez ê ne tenê di nav Kurdan de, ez ê hemû cîhanê de bibim yekemîn. Gelo ev çi kar e wê te bike yekemîn? Em qoyna tov dikin. Qoyîn? Ya ew krîpto yanê perê dîjîtal tu ji wan tişta fêm nakî dev jê berde. Helbestê te jî tewşo mewşo ye, qoyînê te jî tewşo mewşo ye. Çima? Ji ber ku birayê te mirovekî tewşo mewşo ye. Of keko yaw. Hema hema bi rekê te be jî navê wî dayne tewşo qoyîn. Wisa nabe. Dibe dibe nav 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 dayne tewşo qoyîn yê bibe. Nav tewşo qoyîn ev çi anîn? Çay sabî bre. Ne çaya av xistiyê. Gurê sikece ji bo ya be. Ez pê entrê bikim dikeve piyasayê. Tamam baş e pêlê bike. Pêl neke biya min bikî pêl neke. Yaw biya wî neke tu pêlê bike. Ez biya te nakim pêlê dikim em pêlê kirin. Yaw her ji xwe re karekî li gorî xwe bikin. Çima ke ku ev kar ne li gorî me ye. Ka we ji aboriyê çi fêm dikin? Ez? E. Çima? Ez aniha çar heb navê ekonomîst ji te re bêjim wê devê te vekirî bime tu ê ji xwe şerm bikî. Yanê tu jî rast bê. Aborî wisa tiştekî hêsan nîne. Enflasyon heye, devalasyon heye, krîz heye, parametre heye, bi sedan tişt hene. Netew heye, navnetew hene. Rojhilata Navîn heye, kapîtalîzm heye, ne serdema navîn heye. Ya tu Xwedê, ya ev kurd çiqa ecêb in ya. Hema tewrî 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 lê pratîka we tune. Pêşiya ciwana me ki bila pratîk be, pratîk. Tevşo qoyê bû 10 dolar. Nano? Wallahi min dizanibû, min dizanibû bû 10 dolar. Ji canava zû şana be paşê di qirka te de bîne. Keke taş dît. Dema ku tu werî ji min re bêjî, ya şiyar ca çend hezar tevşo koyî bide min ez ê wê demê te bibînim. Na na di qirka me de namîne. Binêre Elon Musk di Twitter'a xwe de nivîsê tevşo qoyî. Nano? Bû 100 dolar. Wey qurbana xwe bim ez gew ez ji xwe çiqas hez dikim yaw ez mermekî muhteşem im. Ya wexta ku ez malê diçime ber eynikê hema têm ku xwe maç bikim ew cema eynikê li min dikeve lêva min tê ser lêva min. Ey dilê min xeliya. Ne komîk bû? Na. Ê ne hewce ye ez êdî dewlemend im ez henekên komîk nekim wê çi bibe. Hele were were. Tayvan dev ji perê xwe berdaye derbasî tevşo qoyên bûye. Tamam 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 perê babo perê babo hemî razî ne. Ew not milyar babo ew jî razî ne. Not milyar? Herê kuro sed dolarê derbas tu bûye em ê dewlemend bin. Nebe nebe xene dest nede perî camê ra xwezka şixulye ket daye. Rast dibêje. Şeş saniye me disa çû vala. Ya ez heyrana çavê te me ya enerjiya me nexwe here ji xwe re televîzyonê de wek televîzyonek de wek kamu spotê ji xwe re cî bibîne ya. Tu tu berdewam ke hemî pere me. Ya em wenda bikin. Yahu em wenda nakin tu nabînî 100 dolara derbas bûye em ê dewlemend bin zû zû zû. Ê tamam. Hê hê derbas e zû. Aha me ew jî avêtê çû. Rahatê bîrê. Ha diku hela wer wer. Taşê qoyên bû 1000 dolar. Nazo aley. Aviyaş. Ev çi ye? Başla başla. Ev şu qoyni. Zû zû. Çima ya 100 dolar. Herê herê zû. Babo, alo babo merhaba. Babo em dewlemend bûm babo ez qurbana te bim. Welê babo weylo babo. Ez heyrana çavo babo. Weylo babo weylo babo. Weylo. Çin taşê qoyên qedexe kir. Hemû pere heliya. Bû sifir. Wey wey. Miş wala qaska go. Alo babo. Ez kulağımı kırma babo. Telefonu bikim ez bacı te bikim. Ez xapandim. Ji bo kriptoyê ez bûm mecnûn. Piştre min zirar kir ez bûm wek meymûn. Ez bûm qurbanê hevala min kirê şerpeze. Aniha jî digerim wek şempanze. Şiya qene helbesta bixwîne. Tenê ser û kugoyê me tenê dixwî. Qene zirarê nadî tu kesê. Piştî ev helbesta piyasa bi temamî çû. Li min çima te guhdar kir? Ez ê heme ji bavê re bêjim çi? He? Dîsa ba te ye. Krîpto krîpto. Perek Tu min ney. Tu min were zêde kêr bikim. Pişt. Kekê taştî li mala te cî heye gelo heta du sala ez bim mêvanê te. Bibore ez du sala nikarim helbestê te guhdar bikim. Belê belê çepike xwe bo tewşoqê. Kare kêfa baş e ne wer problem nîne. Pir baş e. Belê niha skêça me sêyemîn tê dizê bi navê dizê dizan. Hûn dizanin diz hene û dizê diza hene. Dizê dizan yê daha profesyonel in wisa bêjin. Niha skêçek me ya li vî rengî heye. Carekê tiştekî wisa hat serê min jî tiştekî wek diziyê. Ne mimkun e li Amedê kesekî ku ji diziyê xilas bûbê ez ne bawerim ku hebe. Telefon nû derketine holê yanê em bêjin 2005 wan de berê bêguman derketibû holê lê telefonê bêrîka 2005 wan de bi xwe ket jiyana min. Min telefonekî ste hûn zanin telefonê wê çaxê ji aha tiştekî qasa bû. Pişkî ji ya malê biçûktir bûn. Min telefon girt lê min texsîta girt. Min texsîtê yekemîn da ya duyemîn da diziya. Telefona min diziyan di dolmîşê de diziyan vê carê ez hatim min çawa ferq kir ez lê geriyam. Ez geriyam wa lê dide. Lê dide bersiv da min got keko min telefona xwe wenda kirî got na winda nebûye min diziyaye. Erê ya min got ez heyrana te me min got min nû stendiye wellehî dibê tu wê telefonê bigînî min hêm texsîtê wî neqedandiye. Wisa hinekî ber min jî ket got wax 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 çend heb texsîtê wî mane. Min got hê wele 11 heb mane zanî. Min got divê tu wê telefonê bidî bigînî min, min got bide min ez ê şûna wî de hem perê dina bidim te. Got welle tu rast dibêjî min got erê rast dibêjim. Ya e îkn wî îkna kir yanî. Min dilê xwe de ez wisa dibêjim divê min wî îkna kiriye. Got temam were nêzî wîlayetê cihê walîlixê heye. Got were nêzî wê derê got ez ê jî werim wê derê saetek şûr ez ê telefona te bidim te. Ez gihîştim wê derê telefona hevalek jî li gel min e me dîsa telefon kirê got tu hatî wê min got ez hatim. Got ya kekê tu çi ehmeqî. Got telefona ku min diziye ez ê çima bînim bidim te. Ê wele min got tu jî mafdarî. Erê înca hin kes wisa wek kar ji xwe re dibînin êdî. Yanî we taxa me de çendê cîranek me dizî bûn vê carê cîrana me hema kê didît li serê kuça digot tu çi karî dikî. Ya karê wan pirsiyat yani hemû kes bû wê diz bûn. Rojekê rastî yekî tê divê tu çi karî dikî divê xaltî ez diz im. Yani êdî wek em bêjin ji xwe re kar e, karê wan e. Wisa tev digerin. Di nav wan de kesekî ku em bêjin tiştekî wisa hatibê serê wan tiştekî cuda ha wisa heye gelo. Nîne. Hella hella ya dê ez tenê li Amedê dijîm. Carekê jî hevalekî me telefonê ji kar derdikeve telefonê hevjîna xwe dike divê ez tê mal tu tiştekî dixwazî naxwazî di wê hingê de diz dike li telefona wî dixe û divê li nav sûrê de nav kuça de digerê mêrik jî daye dû wî qêrîne hevjîna wî jî divê çi bû çi bû çi bû diz xilas divê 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 abla bigire bigire min telefona we diziye bila pere zêde neçê. Rastî jî ya tiştê wisa ecêb e. Belê niha skêça me ya bi navê Dizê Dizan wê were. Ka em binihêrin hevalê me çawa ev mijar girtine dest çawa nîqaş kirine. Belê hûn û Dizê Dizan dema we xweş. Fatimê. Keçê Fatim kê? Wî vê şevê çi qêrqêra te ye? Ya. Çi te winda bû dîsa? Erê ji bo Xwedê ew pîlê vê quza qurta fenerê kanî û dîsa we çi jê kirine? Ka bisekine balafira lîlan pîlê qediya bîn. A min danê vê derê ha ketê vê derê tu nabînî ha hişte re ha. Ya ava ez ez ava sal carî ez ji we re dibêjim ez hîvî ji we dikim destê xwe nedine tiştê min eşyayê min heyra ez nanê xwe ser va tişta qezenc dikim. Qezenc dikî. Walla tu kenê miriyan tînî lo. Te ji bîr kir herhal tu dizî diz. Ê erê rast e min negotiye ez dixtor im rast e ez dizim. Lê belê Fatim ji bîr neke berê yê ku dizewicî ewil cê dipirsîn digot ma mêr karê diziyê bikê an na ku nikaribe diziyê bikê keça xwe nedanê de. Walla min nedane te, te min revand. Ê erê rast e min tu revandî ma min tu bi zor revandî hinek dilê te jî hebû ez bawer im. Walla te dilê min ji dizî bû tu çi fenayî. Seîdo niha difikirim wallahî bi rastî jî tu dizekî mezin î ha. Wa bila Seîdo bi qurbana te û bin piyê te bibe keçê. Gide lo min nede şermê. Fatim, ka ji kerema xwe re wî qirêdî qerdî jî bîne dereng ez ê heme ser kar û barê xwe. Kîjan banqe, kîjan qertê? Yaw erê tu çima min dihetikênî ma hewceye ku tu herkêlî tu bidê rûyê min. Rast e. Ez ê ji te re bêjim ji xwe re karekî bişuxile karekî. Her meh bira meaşê te bixin destê te. Her meh ji xwe re here ji xwe re kêfê bike tu jî here danûstendinê bike wek hemû însanan. Wî wellahî yekem min me nabe dudûlo. Wellahî te ji vî karê berde berde. Erê wellahî rast e Fato. Ma ez bi dilê xwe dikim. Ha ez jî weke vaqa temaşevanan ez bêkar im ji neçariya xwe ez vê diziyê dikim. Kaş kerema xwe re wî qerdî bêne ji xwe ew qerd min ji malekî dî dizî bû ez pê deriya ve dikim lê. Erê erê tamam. Yanî divê leh ez tav derziyê ve bikim ji te re. Bisekine dema ku beriya ku diz herin divê hinekî antrenman bikin. Mesela mîna derî li bi hemberî min e yanî ew bi çerî qapî dibêjin ya derî hesin. Ez ê xwe bidime paş ez ê vejiyam gurim. Ez ê bikim ku ew derî zik û pişt bikeve erdê. Pencereyek nave bê. Ez ê xwe bidime paş û serserkî bêjim gur xwe bavêj wê der. Nasa mêjiyê te belav bi erdê. Haştira muaciz neke. Lê li mîta viya neqedînî ha. Derbas nekî ha. Yaw ez hîvî ji te dikim tu henekê xwe bi min neke ha. Here ser karê xwe here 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 raz ez jî heme ser karê xwe. Ez diçim radizêm Seîdo. Eger dengek ji te derkeve wellahî ez zanim tu zanî. Wek wek her gav wek dizek te keve mala xwe. Fatim! Ha. Ez wî aliyê bêdengiyê de ez pispor im pispor tu qet mereq neke wellahî dema ku ez bi şev ez werim nîne ez nahêlim rihê te jî pê bihesî. Erê erê ez jî wê dibêjim ji xwe. De here ez hîvî ji te dikim tu here raz ez diçime ser karê xwe eyşiyê min heye ha. Wala min ê karê xwe tu dibêjî memûr kar. Bikevime ya zê bipelixim. Reqora min î nû qata sêzda. Heyla dîs ketim mala feqîra. Televîzyonek jî tune. Wî xwediyê xanî çi ehmeq e qolxiliq li hundirê malê xistiye. Çiqas ya wallahî billahî ya hiç serim de navîne nizam min çi ji wê fenera xwe kir çiqas tarî ya Apo! Rûnahî nebirine rûnahî wê me bihesin. Hur tu kû Ya ben Baba li birim naw. Apo! Hur tu kî çi li vedê Tu nabîne jî wekî te dizim. He? Erê rast e. Ez jî dizim lê belê cilê te naşibine yê diza. Guro ma mîra tu çawa ketî qeta sêzdeha de hatî hindirû. Ez ji pancê ketim ê. Mala bavê te xirab bibe erê wela ser pişta te. Yawo tu ji Xwedê natirsê ma tu ji bilindayê avayê jî tu natirsê ma mîra tu nabêjin ku piyê te bifîsqênîna wê piçê te bibine weke guhê te. Na, ez dizê Diyarbekir im, ez qatim karim hilkişim qata bîsta jî. Yaw bi şeref bi texmîna min. Tu ciwanî herek ew maskê derxe. Na na, dibe ku li malê nexweş e be ez çima daxim? Huro derxe derxe derxe. Kuro ka derxe derxe. Ya ha ha ha. Ha! Min nego bi şeref texmîna min rast derket. Ya bi şeref tu dizekî ciwan î. Ya piştî vî emrî pê de bi şeref gelek êdî ez teqewît bibim ez nikarim heme dizî. Na na apo estağfurullah teqewîta çi? Hat nav aqa milet aqa kamera de tu pêlika hatî te bi qarta xwe derî vekir ana tu rûdinê. Ya ka min nede şermê lo. Ka were were were. Ka were kune were were. Ê me bidî girtin. Ro rehet be mal mîra di vî hindirvî de ez bi vê malê ez baş zanim. Bi şeref xeweke wek we ya va giran di heyatê de ti kesî nedîtî. Heta sibehê tu li vî hindirvî tu daholê lê bidê ji xew şiyar nabî. Were rehet be. Ez zanim vê ka tu tî, birçî, ka tê çi bixwê, çi vexwê ez ji te re bînim. Kuro were were. Tu 20 sal e dikeve vî malê. Ê. Ez jî dibêm çima di malê de tişkî tune. Tu nabî ew kişa Ê. Na ez têr im. Ka beje wellahî. Wellahî têr im. Wellahî têr tiştekî. Kuro mal mîre. Ya. Wellahî min rê de xwar. Kuro tiştekî vexwe. Qehwekî. Bila bi şekir be an bê şekir? Bê şekir. Ser serê xwe ya. Cê alava jî zane ya. Yaw apo ev dizê berê çi di karê xwe de pispor in ya. Cê alava çawa zanî? Kuro law ma ev ma ev çi ya ma vega anha hûn diziyê dikin. Kuro di wextê me de heye. Bi şeref wextê ku ez ser teng û benga xwe nîne. Ez diçûm min mirîşk û elokê heft gunda min hemî didizîn min tanîn. Min hinek reng û rêwa wan diguheran û min tanîn di orta bênderê gund de min didanîn û careke dî hemî min difirotine xwediyê wan. Navê te bi xêr? Fîkret, lê ji me re dibêjin Fîqo. Fîqo? Yaw Fîqo çi navekî komîk e. Navê min jî Seîd e. Wellahî pir xweş bir xwestin ku navê min biguherînin lê kirin û nekirin navê min e guherandin. Aniha her kes ji min re dibêje Seîd. Çiqa guherî navê te? Xwedêkî Fîqo kar û barê diziyê çawa diçê? Yaw apo qe nepirse. Beriya pandemiyê kar xweş bû. Lê ana Kar qet nexweş e. Berê milet diçû tetîlê, diçû mêvandariyê. Mal vala dima em diketin hundir. Me nanê nîro li wir dixwar. Nanê êvarî me li wir dixwar. Piştî xwarinê me pif dikir xewê nîv saet jî em radiketin. Dûre me diziya xwe dikir û em derdiketin. Kuro ya te ber ya min ne tûyî tişt e. Mal mîrat ez çom bi roja ez wê dê dima. Cilê min ê qirêj nebû. Min hemî têxistin, min tavetna çirçir makînesiyê, min dişûştin, min diraxistin. Û ez saeta em dirazan me nanê xwe dixwar tiştek jî nedibû. Tu nava malê tazî digeriyayî. Taziyê çi? Re taziyê çi? Ya xwediyê malê dolaba min divekir tijî qad wila taxivê xweşik bûn. Jî min carna wila gurzê qerewata xwe jî min dijdan û em dihatin. Lê apo wek berê xelk bertek nîşanî diza nadin ya. Çawa nadin? Hela bisekine. Sosyal mesaj hat. Çi hat? Dibê dizê ji we mestir hene. Loma li kêfa xwe binêrin hûn jî diziyê bikin. Dibê diziyaga hûn dikin li ba diziya wan ne qalkê zebeş heye jî. Tiştê hûn didizin jî ji xwe xelk dibêjin bira xêra miriya me be. Lê cihê nav vala hiştiye. Dibê hûn fehm dikin em behsa kê dikin. Ya Fîqo, ya el te dimeyzênim gotinê te, axaftinê te, tu dişibihî wilo tehsîldara ew ew unîversîte unîversîte te xwendiye, te kîjan beş xwendiye? Halkla ilişkiler. Xelkle ilişkiler. Ê mal mîra te xelkle ilişkiler xwendiye, tu xwedî dîplomayê, te zanîngeh qedandiye, kuro yê ku zanîngeh nexwendî, dîploma wa tune, tew di wê rê de jî neçûna, aniha li ser welatekî rûniştî re çap lê dixwin û rast dixwin. Welatekî dimijê hemî têxine devê xwe de û leşê xwarê herê welatê. Apo, sohbeta te pir xweş e lê ez hinekî din ê bisekinim tê me bidî girtin. Divê ez herim. Ya tu mêvanê min î, ne eyb e ne fêhê te. Ya me ji xwe şerm e. Fîqo, Bi Xwedê heta xala te nemeyzênim. Allah Allah. Ê hela ka lê bidî. Niyeta xwe bigire. Tamam. Nebêje. Destê xwe bêne ser vê kêlekê. Tamam. Çi bû? Way Fîqo can! Hey man mîra! Wellahî rêke dûr û dirêj e. Yanî ez bêjim hezar kîlometre tu bêjî 300 hezar kîlometre. Li vî alî hemî vîlla ne û li vî alî jî hemî erebê te ne. Di demeke nêz de tê pir dewlemend û zengîn bibê. Fîqo, gidî tişta herî xweş. Şeref tu tê bibê şahê diza. Dizê diza! Riya te vekiriye here Fîqo! A ev pir xweş bû, te hêviyek pir xweş da min. Lê apo divê êdî ez herim wa bû sibe. Rumal mîlad ecele te çi ye? Rehet be. Yaw ma tu hatî ez di destevala çawa bişênim? Eyb e feyê te ji min re yaw. Ez têm deqe. Tu dibê qey mala wî ya. Allah Allah. Aşka vî balî vê veke çi qismetê te. Destê te çi qas bike? Kalê bile Wî çi malekî feqîr. Du pel zêr û 5 milyon jê derketin. Apo malekî feqîr e ama ji bêrîka xwe de ez jî 5 milyonkî têxime. Bira xêra me be. Em herin têkevin malekî dinê. Biya deyn cê wî. Were bi şerefî ku diz heram bin ser te re kuro mêr ser te re bin te re nînin ha. Yaw tu çiqa dil bi rehmî gidî te 20. Apo bira xwedî xaniya. Fîqo merhaba. Fîqo merhaba. Apo bira. Kuro Fîqo merhaba merhaba. Merhaba. Diskete mala me, diskete mala me, uçma da sekne. Apo hele. Diskete mala me, diskete mala me. Xaltî. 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 Tu teyare datînî. Fatim, rehet be. Rehet be, anha ez ê meselê çareser bikim qurbana çavê we. Fîqo, ev jina min e û ev jî mala min e. Erê Xwedê, Fatim, min dîsa fenerê xwe ji bîr kiribû, ez ê herema ser îşê xwe. Ez heta ez li xwe vegeriyam, ez hatim, goye Fîqo ketî hindir rû da. Mesele hat fehm kirin? Gere min ji rehetbûna te fêm bikira. Na Allah min fehm nekir. Ez ê gade polosa bikim. Na, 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 na. Bed telefîna min. Xaltî Bed na. telefîna min. Destî pol- Polos. Polos? Te polos polosa berda. Xwedê telefonê polosa bike wê ewil Seîdê te bigirin bibin. Wa. Lê Seîdo ka bêje encamê çi be? Heh encam. Anha min û hevalê xwe Fîqo me biryar stand. Em ê bibin Batman û Robîn. Em ê herin vî bajarê oxirme bikin. Tişta ku tê de heyî em ê hemî bênin dibicin rep bixine kevka destê te de. Ne baş e? Tu hey Fîqo! Erê ez heme apo. Lê aniha ber serê sibê ye. Ez sibê êvarî werim. Madem tu jî Batman em ê tev de bifirin. Were. Lê divê aniha ez herim. Were ser serê min tu hatî Fîqo were. Hay ji xwe hebê ha. Çi dem e, çi dewran e, diz diza ve rê jî dike va. Ev ne baliyê te ye? Kure balîfê min li vê der çi dike? Wa Seîdo. Kuro ka? Wîla min nexwar, min neda cîrana, min tov kir, min got ez xwe ra lîlana xwe ra tiştekî bistînim kuro te miriye. Nalê? Yadê? Fatim, şeref cüzdana min jî biriye. Hey mala bavê te xirab bûyo. Fatim, yadê gora min jî ji derê xistibû. Evî mal mîratî, evê cüzdan normal e de. Evî çawa sola min nêxistî gora min biriye hey mala ba. Te ramezê ya heta şeveqê bifikire ka ya çawa kir. Oy xwelî serê te û xwelî serê hevalê te yê dizo. Oy ez ê çi bikim oy heta ez bidim hev rihê min derdikeve. Wela tê minî birçî. Na skeça me ya di dorê de gotûbêj e. Di nav we de CEO mîo hene? CEO ya jî midûr em ê pozîsyonekî mezin de xebat dimeşînin. Ka çi îşê wan heye li vir? Ez jî tiştê ecêb dipirsim ha. Belê niha skeça me ser vê yekê ye. CEO tevlî bernameyekê dibin û bernameyekê em bêjin hûn dizanin di holdîngê wisa mezin de dixebitin lê li derdora wan jî gelek em bêjin şêwirmendên wan henin. Hemû tişt ji wan derdikevin, fikir ji wan derdikevin lê mixabin hemû tişt li ser navê wan heta hin caran ji bo hin kesan nivîsa jî datînin pêşiya wan hûn dibînin tiştê wisa pir ecêb derdikevin holê. Ka em binêrin wê hevalê me çi bikin. Belê hûn û gotûbêj. Dema xweş. Ya ev telefona xwe jî mezin nake ya. Ku de maya? Oo, şerefmendê min ê delal merheba ji te re tu çawa yî baş î ya tu çi zat? Çi halê te ye ya? Te çi ji xwe kiriye? Kar xwe mêzê çi halê te ye ya? Ya jina min çend roj e bersiva telefonê min nade û di ser de jî bi min re naxwe, tu zanî? Ya meseleyê xwe yê malbatî li derve çareser bike an heke wê bername dest pê bike ya. Dengê min tê de? Ah, ez te dibîzim, dibîzim pêşe kir. Yaw, aniha ke ez çi dibêjim, tu çi dibêjî yaw? Ez ê? Erê tu. Ez ê bêjim. Tamam, ez qebûl ew ereba ku te xwestiye ez ê ji te re bistînim, tenê dew ji min bernede û paşê ez ê bêjim ez ji te hez dikim were ez te maç bikim. Yaw, ereba çi, halê çi, ez dibêjime te wê niha ke bername dest pê bikê, wê pirsa jî siyoyê me bipirsin. Divê em ji wa pirsa binivîsîne va qaxeta û ew jî li wa meyzênê û bibersivênê xwe de ji te razî. Yaw tamam tamam ew hêsan e. Tamam ew karê min e tu. Ew hêsan e hêsan e tu li ser pirs û bersivan xebitiya. Wê tu pirsek bê bersiv nemîne ez benî. Tu rehet be. Mesele ne bê bersiva pirsa ye. Mesele ew e divê tu pirsê wisa bipirsî Go me herduka nexê xeterê û me ji vê belayê xelas bike yaw. Yaw tamam hemû di hişê min de ne tamam tamam tu rehet be te re karê xwe binêre re li çavên min. Yaw hemû di hişê te de ne ka gumlekê xwe dûz ke qerewata xwe sererast bike ev çi halê te ye yaw tê wilo derkevê bernamê. Yaw tamam bi got tamam. Fira miragê te cem te ne tiştek kêmasî tune ye ne wisa? Ê tamam ez jî zê niha kê her pirtûka go siyo derxistiye ez ê sererast bikim. Ez sererast jî nekim ez ê ji nû re binivîsim. Ez heyrana çavê te qurban ev der emanetê te tu tiştekî bi serê bernamê nexî tu tiştekî bi serê bernamê bixî heye wê bername herduka bername herduka ez ê çi bikim ez ê naxwazim pîneke te ximê û tiya bedlê min xirabê ez ê dehfeke te xim ez ê rim got sê gerdûna ji min dûr kevê te fam kir? Tu rehet be ez ê çareser bikim tare. Bas ez meyzê rim ez nerehet im. Tamam ez ê çareser bikim. Dengê siyo û pêşkêşvan ez heyrana çava te tu pirsê ku şirketê bixî xetarî tu nepirsê tamam heyra qurban hecî qewet bê. Ez hêvî dikim hûn ê bi pirsên xwe zehmetî me nedin kişandin ne wilo? Derheqê we de dibêjin hûn mirova pir tengezar dikin. Pirsê min ne zehmet e. Hinekî bersivdayîna wan zehmet e. Heke bersiva we hebe ne pirsgirêk e. Hûn pir mafdar in. Kerem kir hûn ê. Biborînin ez deqeyekî bi şêwirmendê xwe re bişewrim ez. Kerem kir. Tu amade yî? Tu yê bersivên mukemel bidî. Aferîn, aferîn binêr. Divê em bersivên wisa bidin ku hemû gel ji me û şîrketa me hez bike. Te fêm kir? Binêr ev jinik heye lê ev pir fêlbaz e ha. Binêr ku dek û dolabê me hemî derxe holê em ê perîşan bin. Tamam tu rehet be ne problem. Tamam ne problem e. Aferîn ji te re şêrê min, aferîn. Siyo lêtir. Birê Siyo, kerem ke, em dest bikin. Kerem ke. Merheba ji we re temaşevanên hêja. Niha li ba min mêvanekî pir bi qîmet heye. Siyoyê holdînga mezin. Birê Siyo, hûn bi xêr hatin. Yanî ez çawa bêjim. Birê Siyo, hûn bi xêr hatin. Di nav xêrê de bin. Em ê derbasî pirsa xwe bikin. Birêz Siyo, di derheqa şîrketa we de dibêjin bêusûlî heye. Hûn ê çi bêjin gelo? Yanî ez çawa bêjim niha meseleyekî bi vê awayî heye. Hûn dixwazin ez pirsa xwe dubare bikim. Ji bo şîrketa we dibêjin bêusûlî heye. Yanî çawa bêjim di derheqê me de dem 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 tiştên wisa em bêjin Min çi kiribe hemû ji bo te nekir kulîlka min. Kulîlka min? Kulîlka min. Birêsiyo we ji min re got gelo? Nexêr yanî ez hemû temaşevana wek kulîlka dibînim min got ez îltîfatekî bikim. Ez dixwazim bila êdî ev Cudatiya me biqede û çareser be. Ji bo vê tu çi bibêjî min qebûl e. Yanî hûn hemû îdiayan qebûl dikin. Gelo tu fêm dikî ku ez çi dibêjim? Ulen! Ulen? Ulen. Birêsiyo. Hûn baş in gelo? Bimorînin yanî me markayekî nû ava kiriye bi navê Ulen. Min got bila temaşa we jî guhê wan niha ve xêr be. Ulen. Markaya wê ya nû pîroz be Ulen. Em derbasî pirsa duyem bibin. Belê kerem. Ji bo şîrketa we dibêjin hin kesan gelek pozîsyona de cî digirin û hemû pozîsyonan de meaş digirin û hûn jî gelek pozîsyona de cî digirin û hemû pozîsyonan de meaş digirin. Yanî niha meaş yanî çawa bêjim yanî yanî meaş yanî tiştekî wiha ye hemû ji bo em forsa xwe bavêjin û di nav şatafatê de bijîn va yeka dikin lê ma tu sebir nakî. Hinek dîsa sebir bike ka binêre ez ê çi bistînim û çi nestînim. Yanî hûn weşana zindî de hemû îddayan qebûl dikin. Yanî ez lava dikim ez bersiva vê pirsê nedime we. Ez lava dikim. Temaşevanên hêja di dîroka televîzyonê de em demekî dîrokî dijîn. Birêsîyo, avakirina şîrketa we ji bo çi ye gelo? Gelo, gelo, çi bêjim gelo? Yani dil mirov, mirov xebatkar, xanî Kûçik, kûçik belê belê. Erebe, erebe. Erebe. Belê, belê erebe, erebe. Yanî hûn dibêjin ji bo ku em li ser navê şîrketê ji xwe re erebe bistînin, xebatkarê xwe wek kûçikan dixebitînin. Ma min tiştekî wisa got? Belê, demek berê we wisa got. Ma çima tiştê wisa dibêjim ulen? Ulen, markaya nû ulen. Markaya nû. Min her tişt ji bo ku em zêde pere qezenc bikin kir. Lê ji ber vê yekê min daxwazên te her tim talûq kir. Yanî hûn dibêjin ji bo ku em pere qezenc bikin bacên xwe nadin ne wisa? Ma ez çima wan tişta dibêjim gelo? Biborînin ez ez naxwazim vê pirsê biber ez naxwazim vê pirsê bibersivînim. Bersiva ku heta niha we da têrê min e. Birêsiyo, rê jî di guhê min de dibêje polês hatiye we bibe. Yani çawa bêjim di vê meseleyê de ez qurbana te bim min efû bike. Ez ne bawer im ji nav pê ve kesî we efû bike. Biborînin, biborînin. Tu çi dibêjî? Ya bersiva min û Ê jina min û ê te û ê wî gişt tevlihev û ji ber ku hişê min tevlihev e ez benî yanî. Kuro nereve ez ê te bikujim. Na na. Yan jî bireve. Bireve nexwe me bigirin me pêgir. Jina min. Birê see you. See you later. Niha hûn dibêjin ev ya çima wiha derket? Ez jî nizanim. Niha wê skêça me ya ku werê ez ê ji tê de bilîzim ji bo wê min got ez haziriya xwe bikim êdî dernekevim vir bidomînim. Niha skêça me ya di dorê de merhema derd û kula ye. Merhema derd û kula tiştek çawa ye? Wek em bêjin televîzyonê de gelek televîzyon hene wisa reklamê hin tişta dikin ya. Em bêjin wek hingiv, wek sola, wek tiştê ecêb, tiştê wisa dikin. Ev jî tiştekî wisa ye, merhema derd û kula, ji bo hemû derd û kula baş e. Niha carekê tiştekî wisa serê min de qewimî. Min wisa ez televîzyon me dibir û dianî min hêrî wa qala sola dikin. Wan dema de ji min re jî sol lazim bû, min wisa bala min kişand, got hûn solekê distînin di hev jî em li ser didin. Ê min got wela baş e şûna yekî de ez bim xwediyê sê heft sola, hetanî wê çaxê sê heft solê min çênebûne yanî. Min got tiştekî pir baş e. Ez geriyam hat hat, qutî hat, ana hûn dilê xwe de dibin belê tiştek nehatibê lê hat. Qutiyek hat me vekir tê de di heft firingiyê xirabî û di heft xiyar tê de ne. Erê Xwedê. Tiştekî wisa hat serê min. Di nav we de kesekî ku em bêjin ji wan reklama tiştek stendibin û tiştek ecêb ji wan re hatibê heye gelo? Awayê hevalek li wê here mîkrofonê bidilêkê. Tenê her tişt serê min û wî hevalî de qewimîye. Lê herî ehmeq em in em. Mamoste dîsa merheba ji te re. Merheba. Min jî ser platforma Instagramê solek xwest pir xweş bû û erzan bû jî. Min got ev marka ew xwe erzan nabe çima erzan e? Got ji yurt dişî tê. Min got belê bişênin. 250 milyonî min xwest hat Babeta ayakkabı ê pîrek a. 41 numara. Îja jî mezin e jî. Derderî. Awa kir yanî sivik e, pir sivik e. Min got viya yanî ew ayaqabiya ku min dî û viya sivik e. Kargocî got nestîne. Got dilê te de tiştek hebe nestîne. Min got na hatiye ez ê bistînim. Hê kargocî derî negirt min vekir. Babet. Pembe. Xatiya min li wir bû ji destê min girt got ez ê li xwe kim. Neşîne. Min got ji xwe em nikarim bişînin. Xatiya min kir. Ji xwe re li xwe kir. Baş e yê te qene. Bereday neçû. Erê bereday neçûye baş e. Belê niha ka em binêrin me çi kiriye di vê skêça herê de. Skêça me ya dawiyê ye. Belê hûn û merhema derd û kula. Dînam ji bo we dînam wez dînim dînam ji bo we dînam. Belê xwişk û birayên ezîz hûn hemû bi ser çava ser serê me re hatine belê ez qurbana we ez heyrana we ez stranbêj erê ez stranbêjê birayê we binêka Ehmo ez niha li pêşberê we me ji bo reklamê de ez ê cî bigirim. Ji bo başûriya we, ji bo xweşiya we, ji bo derd û kulê xwe hûn çareser bibin ez li vê derê me, pak bibin ez li vê derê me. Ya na hûn dizanin gelek cara ji bo ku ez reklama da cî bigirim ji bira wisa pêşniyar tên, wisa daxwaz dikin lê ez tun carî vê yekê qebûl nakim. Vê carê ji ber ku ev merhem bi rastî jî merhema derd û kula ye, ji bo wê yekê ez ê di vê reklamahanê da ciyê xwe bigirim. Belê, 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 aha wayê hatine mêvanê me jî hatine, belê hûn bi xêr hatin ser çavan re hatin. Niha ev merhema hanê, xwediyê merhemê jî li vê derê ye. Ka em ê pirs bikin gelo ev merhema hanê ji ku derketiye? Min gelek lêkolîn li ser kir, bi rastî jî kesê ku bi kar anîne pir jê kêfxweş bûne. Birêz hûn dixwazin tiştekî bêjin? Belê temaşevanê. Hatî hele deqekê hê dora te natî natî wî. Belê temaşevanên hêja û Ev hunermendê navdar, dengxweş, dengzîz, dengezîz îro di vê proja me de cî girtiye. Ev melhem û krema ku îro em pêşkêşî civaka xwe, gelê xwe bikin, yanî ji aliyê doktor û bijîşkên cîhanê ve bi salan li ser lêkolîn kirine, heyanî ku anîne vê astê îro em jî bidine nexweşê xwe. Belê birêz ez tiştekî meraq dikim, ez bawerim temaşevanê me jî meraq dikin. Niha vê melhema wanê ji bo kîjan nexweşîna baş e? Vêga ew jî pirs bû. Bêje min ji bo kîjan nexweşiyê ne baş e. Ji bo porê, dinana, poz, çav, gurçik, dilik, pî, kabok, mû û werhasil bi kurt û kurmancî bi kêrî her nexweşiyê tê. Piçekî ji vê melhemê di ku dera we çi problem û pirsgirêkê we hebin deyne serê roja dîst bi saxlem. Belê xwişk û birayên ezîz ez qurbana we ez heyrana we ez binik Ehmo niha niha birêzek li vê derê kam binêrim melhem bi kar aniye melhemê tesîrekî çawa li ser kiriye. Xaltî tu na na min xwe ez ê ji wî bipirsim. Birayê min, birayê min, Xwedê heq şahid e, Xwedê jora me ye, bi dînê me îmana me, Xwedê mixe helê, ez rast dibêjim, binê, berê porê min qet nebû, ho binê ah bû, ah. Lê, lê wexta min vê merhemê porê xwe nexist, ez hema sibê zû rabûm min eynikê nêrî, pey! Kure ev çi ye? Porê min derketiye. Îmana min, dînê min, Qur'ana min, şerefa min, Xwedê min xwe rast dibêje. Ez dînim dînim ji bo we dînim Ez dînim dînim seba we dînim Belê xwişk û birayên ezîz ez qurbana we ez heyrana we ez bo we heme ez li vê derê me Niha kesê ku dixwazin bibe xwediyê vê merhema derd û kula bila telefonê xwe bigirin destê xwe sifir 800 û çend û çend çend û çend çend û çend bigerin ev merhema hanê wê bi kargo beleş bê hetanî ber deriyê we. Çend û çend? Belê temaşevanên hêja ji bo vî hunermendê xweş, dengzîz, dengezîz ez ji nişka ve kampanyakê didime destpêkirin. Ev kampanya me heçê ku yekî bikirê li kêleka wê didiwa em wek eşantiyon yanî belaş em didinê. Armanca me ne ku em melhemekî zêde bifiroşin. Armanca me ew e ku ev melhem bikeve her malê û her nexweşiyê. Heq navê Xwedê îmana min, dînê min, Qur'ana min, şerefa min, namûsa min dibera Xwedê min xeva mirova rast dibêje. Ah belê ez dînim dînim ji bo we dînim ez dînim dînim seba we dînim. Belê bi rastî jî kampanyeke bê raqîb e. Xaltî Wa dor hat te çavê te ronî be. Ka kerem ke tu dixwazî bêjî çi? Gava te ev merhem bi xwe re anî çi bû ça çi qewimî ji kerema xwe. Ka qemara li xwe derê. Heyran xatî eywan tijî qemerê a dido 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 têra te dikê. Erê erê Te bilîze qemera te dibînin. Kurê min baweriya te ji Xwedê be berê qet tiştek nedihat bîra min. Min xwarin dida ser diçûm derve heya êvarê nedihatim. Şeş cara mala min şewitî. Min ji xwe re şeş xanî send. Rojekî pêxwas derketime derve. Heya êvarê geriya me. Êvarê hatim malê pêlav digêm de bû. Ya temam min pêxwas ji bîr kir, lê ev pêlav ji ku derket nizanim. Piştê ku min ev melhem bi serê xwe da, her tişt hat bîra min. Zaroktiya min, tev berûkatiya min hat bîra min. Lê mêrê min jî hat bîra min. Xwezî nehata. Çi xweş min ji xwe re ji bîr kiribû. Erê. Agir bi mala min bikeve. Laşê min parçe parçe bibe. Heq navê Xwedê heye lê ez nemeşim. Xwedê bixe eva metê rast dibêje. Metê rast dibêje. Belê deqeyek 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 heva niha re jî di goyê min de tiştekî dibêje. Finaş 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 finaş. Kalekî li me temaşe kiriye û nexweşe hatiye stûdyoyê. Ew ê anha bi çavê serê xwe bibînin ew kalo çawa sax dibe. Aha wa kalê me hat, nikarê li piyan bisekinê. Kalo tu bi xêr hatî ser çava re hatî. Ka bêje hatî hele deqek hatî wax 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 welew. Kalo ka bêje nexweşîna te çi ye? Maltgorî halê nabînî qey. Kalo were were ber bi min ve were dermanê te tune were. Ewsa ji kerema xwe re pêşiya vana jî ez biçekî. Ez hatim vir ku ez virê we derxim holê. Feîlê we derxim meydanê min çi Mirova dixapînin. Aniha ez ê hinek krem li pişta wî bidim û ciyê ku heta ku heriyê de. Dîla destê te ket newalê. Belê ez tiştekî nabêjim xwişk û birayê ezî ez qurbana we ez heyrana we ez binik ehmo ez bo we heme hûn dizanin na hûn ê bi çavê serê xwe bibînin çi diqewime. Heq navê Xwedê îmana min dînê min de be, Xwedê bibe şahidê min, Xwedê bixe eva mêrkay rast be, ho binê, ho rast be. Bi Xwedê ez wek bûm xortê 18 salî. Ez dînim dînim ji bo we dînim Ez dînim dînim ji bo we dînim Belê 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 xwîşk û birayê ezîz Hûn ser çavan ser serana em îro mêvanê mala we ne Ez qurbana we ez heyrana we Heke hûn dixwazin bibin xwediyê vê merhema hûn ê sed teleye bidin Gava ku we sed tele da we yekser Di hev jî wek eşantiyo em beleş didine we. Kerema xwe re bilezînin vê kampanya hanê ji dest nexin. We bi çavê serê xwe dî ku ev merhema derd û kula miriya jî sax dike. Mirî nebû. Ka hele bisekine kalo. Kalo wê de her ti baş bûn. Birêz tu ji bo çi li vê derê? Gelo? Ez ji bo vê kremê hatim. Ê min bêhna min diçikiya, bi şev xorîna min bû. Yanî min wisa deng derdixist, wisa deng derdixist ku tu digot qey patos dan dirê min de dixebite. Patos. Ji ber vê jî jina min terka min kir. Ê paşê, paşê min vê merhemê bi kar anî, bêhna min vebû, xorîna min çû. Lê dîsa jî jina min venegeriya nizam çi. Xwedê şahidê min e, ez sibê bi nemînim, ez nikaribim rêda bimeşime ew mêrka rast be. Xwedê min qe rast dibêje. Tamam, tamam deqekî, deqekî ez dixwazim tiştekî din jî bêjim. Yanî beyna min wisa vebû ku, wisa vebû ku orta havînê ew germayî da min pivê hewayê dikir te digot qey bayê kûr radibû. Ka binêr. Heq navê Xwedê baha devra bihîs kir. Xwedê mixe bihîs kir. Ê wê gavê dans. Belê, belê, belê birayên ezîz, xwişk û birayên ezîz, ez tiştekî nabêjim, hûn dibînin ew kesê ku ev merhem bi kar anîne ew bi xwe dibêjin. Belê niha, niha em hêdî hêdî berdewamiya bernama xwe ve tên. Hûn zanin. Niha, niha heke hûn dixwazin bin xwediyê vê merhemê wek min serî da ji we re got, hûn ê sifir hesed û çend û çend, çend û çend bigerin, ev merhema hanê wê berê we bibar mora we. Heyran bigerin, ez kefîl, ez birayê we, ez qurbana we, ez heyrana we. Ez dînim, dînim, seba te dînim. Ez dînim, dînim, ji bo we dînim. Ah, tamam, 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 pê bigire em ji weşanê derketin. Deqekê ez têm diçim tuwaletê, têm, têm, baş. Erê hûn çi dikin weke dîna hûn xwe hilkutin? Xilas, xilas, kamera hatine girtin. Qediya. Erê, erê qediya. Haş te re zarfa te, ev jî heqê te ye. Apa çi ye? Şşş, nebêje çi ye, yê ku wana, yê ku ev destê wan nakeve jî hene. Û ya di diwa. Kuro, kuro bi vê perê jina min jî venagere, ez ê çi bikim? Ez ê bêjim kul, kul ji xwe te nezewicî, jina te ji ku derket law? Ha, û ya di diwa jî ez bera xwe baş bike vê carê were. Vê xeberê ke xwe de perê xwe. Kalo, yaw qurbana çavê te, tu baş bî, haşta heqê te, lê belê xelk ne wiha wî rolî dileyîze, hala çêke. Wiha dike lo. Ê ab vî perî ew qas ka dibe? Şşş, te xeber nede. Careke dî were baş rolê xwe bike. Xatî, destê te jî sax be. Lê belê yanî hinekî dî wer wilo wek extiyara tev bigere ya ew çi bû te kir here li êvarê li ber neynikê heye li malê wilo rolê xwe baş bileyze xwe bêxe şekl û şemalê de paşî were bileyze. Te qet bihîstiye merhemê bide serê xwe û her tişt bê bîra te? Ev çi saçma senaryo ye? Rolekî maqul binivîsine maqul û carek din ji min re nebêje xaltî ya xaltî pîrka te ye. Ha bab tu nikare dev bavêje senaryo û Teksta ku me hazir kirî û ya dide ew kê makyajê te kiriye? Ya ev makyajê me here Ehmê û Sera. Ji kerema xwe re bila hinekî dî extiyartir bikî. Extiyartir. Ez lîstikvan im lîstikvan tenê reklama te de nalêzim. Ha. Negihîştim. Keko, ya kuro hey mala bavê te ser pişta te xirab bûyo. Man mîra te ew qas sûn te li kezeba xwe dan. Heke Xwedê Teala yekê qebûl bike ne bi şeref tê zikî. Patron. Çi ye? Patron. Wexta ku ez son dixwim ez çi dibêjim? Tu çi dibêjî? Ez dibêjim Xwedê min xene. Oho, oho, o ji te re mix. Li min baş guhdar bikin. Siba jî reklama hingiv heye. E, li wê gorî her kes wila amadekariyê xwe xurt bikin baş tu li ser neynikê tu jî rolê xwe baş tu jî ezbera xwe baş tu jî hinek sûndine dî ya yê ku nehatine bi kar anîn bikeve lêkolîn bike hedê derkevin her her li ser çavê Apo, He. Got sibê reklama hingî ve em tiliya xwe bi xwe rabîn ya tê bidibîn. Hele. Allah Allah. Ya kuro wellahî ev zerf min tijî pere bikirana dîsa ne layiqê te bû. Lê belê hema vêna jî qebûl bike. Ji bo wî performansa vî hunermendê me yê dengxweş, dengzîz û dengezîz bi rastî jî ez nizanim ez çi bidimê de û ez çi nedimê de. Tamam baş e, pir baş e. Lê divê tu qilîba min ji bîr nekî ha. Qilîbek? Erê. Kuro tu bêje yek ez ê sisiya bikişênim bi soz. Lê belê siba hunermendê min ê hêja dengxweş û dengzîz û dengezîz. Siba em ê reklama hingêv bikin li wê gorê performansa xwe. Hîn tiştekî ji stranê. Na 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 birêz ez reklama hingiv da nalîzim. Min hê nediye hingivekî baş derketiye. Ez nikarim hezkiriyê xwe bixapînim. Dînê min îmana me heke ku em derewa dikin em xelkê naxapînin ya. Ji min bawer bike. Na me ji bo vê reklamê tenê em axivîbûn. Ez diya hingiv da nalîzim. Te got erê. Ê em ê dîsa biaxivin. Em birêr. Na na ez ji bo yekê girtî me. Veke veke. Heyran ez tiştekî meraq dikim. Madem ev merhema te ji bo hemû derd û kula çare ye, çima tu piçekî di serê xwe jî nadî? He? Yaw ez halo karîzmatîktir im ji ber wê sedemê. Ne wisa ye temaşevanên hêja? Karîzma. Ê heyra wela min tu karîzma di te de nedît lê wayê tu wisa dibêjî. De hadê em biçin xwarinekê bixwin. Ha ez ê parêva Sêrtê bidime te parêv heye? Were. Wez dînim dînim ji bo dînim. Belê belê em bo vê heftê jî hatin dawiya bernameya hinek henek. Hetanî hefteyeke din bimînin di xweşiyê de. Dem baş were bi xatirê we. Na bila hemû hevalê me lîstikva şeref bikin. Hinek henek, hinek henek.